Navê min Hemîd Îbrahîm ji bajarê Serêkaniyê, endamê Heyva Sorî Kurd, ji xwe ev salek me em li Hesekê jiyan dikin. Belê ev bû du salê min di Heyva Sorî Kurd kar dikim. Ji xwe ne ev me nih dest pê kirî. Ji xwe karê me ji bajarê Serêkaniyê de bû. Li wê de merkez Riaya Sihiyel Eweliyê li wê de hebû. Xedematê me ji milet re dikirin, xedemat meccanî bûn, bê muqabil bû. Xedemat nî ji her ji hemî kesî re bû yanî ji pîra re bû, ji kala re bû, ji zaroka re bû, ji hemî kesî re bû ama bê muqabil meccanî bûn. Li wê de yanî em bêjin rojane rojane 90 kar 80 90 100 kes li wê de dihatin me karê mecanî ji wan dikir bê muqabil. Belê piştî êrîşa Tirkiyê li ser bajarê Serêkaniyê em jî wek vî miletî em koçber bûn. Em hatin li Hesekê me jiyana xwe berdewam kir. Lê belê bi dehezara însan li kampa Waşûkanî jiyan dikin. Ji xwe weke Heyva Sorî Kurd cardê merkeza xwe li wê de vekirin û Xedemat Riaya Sihiyye El-Ewweliyye li kampa Waşûkanî vekirin. Ez wekî kadirekî siha ez hatim berdewam kir li karê xwe û me di gomê xedematnî wek çawa me li serê kaniyê xedemat dikirin em ê li vê de jî xedematnî wilo mecanî ji vî miletî bidin. Ez wek kadirkî sihî di qismê îsafê de di domnî merkezê de ez kar dikim. Em bi hêvî ne wek xelkê Serêkaniyê em vegerin bajarê xwe, malê xwe, hara xwe, nav hevalê xwe.